Li bajarê Amedê 10 wênesaz pêşengeha binavê xwestek, bawerî û tenêtî li dar xist. Ev pêşenge çapa sêyemîn a rêza pêşengehên Sêldîngî ye. Wênesaz bi pêşengehê armanc dikin ku ezmûnên mirovan bi perspektîfa xwestek, bawerî û tenêtiyê ji nû ve binirxînin. Dê heb hunermet pêşengahê ye, sî heb tabloyê ye, dime vekiriye vî van pêşengeha huner. Em dixwazin kî wana em daha pir em van pêşengahê em çekin. Boî vê em dê heb, 15 heb, 13 heb hunermet, em ê vira çekin, em herin Erbilê, em herin Sulêmaniyê, Sulêmaniyê hunermet werin vira, em hemû ava Tirkiyê dê bijin degiş toxuj wan em hemû van hunermet la hemû em pêşengahê em çekin. Pêşengeha xwestek, bawerî, tenêtî temaşevan ve dixwîne ku bi fikirê ka ew her sê têgeh çawa bi hev re girêdayîne. Her ku lawaziyên li pişt bihuştê ve şartî xuya dibin, têkiliya di navbera mirovahiyê û xwestek, bawerî û tenêtiyê wê de bi riya hunerê vediguhere qedekê nû ya lêpirsînê. Ev sergiyameyi daha behtere göstereme û weneya çetkim, ji weneya his dikim. Ev 4 salaya ez hunermendim. Ev resim diyemeye go mektep nexwendine, neşixulîne, di mal de dayîtî kirine. Fırsatê wayê wilo nîm bû. Diyemeyî wilo ne. Em bêjin modern yaşam di nav wê de ne. Yani rastî pêşenge ji ber ku berhemekî hevalamel vê derê bû em hatin. Kêfxweş bûm jî bi rastî xebatên xweş hene, balkêş hene, yên zêdetir mirov li ser difikire hene. Lê yani ne ku hevala min e lê ya ku herî zêde min jê hez kiriye xebata rojbîn bû. Ji ber ku behsa bi rastî jî cîhana kesekê dike. Yani heşta ji min jê re jî got em herhalde tabloyên rojbîn li kî derê cîhanê em bibînin, em ê bibêjin ev ya rojbîn ye û ev jî tiştekê kes afirînerî nîşan dide ku kesek dikare şexsê xwe yê hunerî her derê cîhanê bide naskirin. Yani ber hindê ez tarza wî pir diecibînim. Pêşengeha ezmûnî, dîrokî û çandî de nêzîkî sî berhem hatin pêşkêşkirin. Pêşengeh wê li galeryaya Rıdvan Kutay de du mehan vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.